Belê temaşevanên hêja em girîngiyeke zêde didin vê pirsê weke ku ji serê sibehê ve û heta niha wek Rojava TV her tim weşana me ya zindî berdewam e. Niha jî wê birêz Kovan Keno sekreterê Partiya Roja Demokrata Kurd li Sûriyê li gel me be. Mamoste Kovan dem baş, zor spas dikim ji bo vê derfetê. Ev konferansa îro ku li Rojavayê Kurdistanê hate sazkirin bû me nîşana çi dide û konferans giştî çi awayî bi rêva derbas bû? Xwendina we ya ji bo vê yekê çi ye? Dem baş û şev baş û weke tu bê mizgînî ji bo miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Bi rastî îro rojeke dîrokî bû 26 Nîsanê. Çavê miletê Kurd 40 Rojavayê Kurdistanê 40 her çar parçeyê Kurdistanê li vê roja hebû roja yekrêzî û yek helwesta weke tu bê netewa Kurd hêz û hêz û hereketên Kurd. Bi rastî jî îro li Parka Azadî bêhna azadiyê dihat û çavê miletê Kurd li temamê cîhanê li vê roja pîroz bû ku îro hêz û hereketên Kurdî ku karibin li gel hevdû rûnên û bi yek rêzî û bi yek helwestê ku karibin destê hevdû bigirin û ji miletê cîhanê timamî re bidine xuyakirin ku Kurd yek in, xwedî yek helwest in, heger hingî pîlanê dijmina hebin, pîlanên Kurda hebin, hemû pîlanên Kurda, pîlanên Tirka û yê dewletên dijî Kurda, ê dewletên dijî Kurda ew pîlanê ha hemû têk diçin dema ku Kurd Dema ku Kurd di destê xwe dikirine destê hev de, bi rastî jî îro rojeke gelekî xweş bû. Belê. Mêvanê me ji Başûrê Kurdistanê hebûn, ji Bakurê Kurdistanê hebûn, ji derveyî welat hebûn, ji Şamê, ji Laziqiyê, ji derveyî Cizîrê gelek mêvanê me hatin, gelek brûsk hatin xwendin, gelek piştgirî çêbûn. Gelek name hatin ji kejekê ji weke jiyanekê hate xwendin, ji nama Serok Mesûd hate xwendin. Bi rastî rojeke dîrokî bû, festivaleke dîrokî bû, yanî nayê wesfdan. Belê gelekî baş e mamoste Kovan bi destûra te be eger ku tu destûrê bidî min weke te jî di nava axaftinên xwe de behsa wê yekê kirî. Ji her çar parçeyên Kurdistanê çawa ku Kurdên parçeyê Kurdistanê piştevaniya şoreşa Rojava kirin û çawa ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi şêwazekî berdewam piştgirî dane şoreşên din ên parçeyên din yên Kurdistanê îro careke din dîsa Kurd li hevdû kom bûn li vî parçeyê Kurdistanê yê herî biçûk. Ev konferansa îro ku li vê derê hatî sazkirin ji bo lidarxistina kongreya Neteweyî ya Kurdî li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê dikare rêyeke çawa xweş û geş bike? Bi rastî mamosta bê çawa îro şehîdên Kurda ê her çar parçeyê Kurdistanê di şehîdlika de xwe teba hevdû kirin, yekrêziya xwe xwe spartina axê bi hevdû re xwe teba hevdû kirin, îro jî bi rastî bi dilgermî me pêşwaziya Nûnerên her çar parçeyê Kurdistanê li dervê welat me kirin bi dilekî germ bi rastî jî yanî hest nayê nayê weke tu bê teswîrkirin. Kêfeke mezin bû kete dilê me de û kete dilê hemî miletê me ê ku şopedarê vî konferansê hebûn. Bi rastî jî yanî her kesî helwesteke xwe ya netewî dane xuyakirin. Ev rojeke dîrokî bû, em bi hêvî ne bê çawa ev konferansê me îro Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin bi piştgiriya hemî Kurda, hemî hêz û hereketên Kurdî Kurdistanî, em bi hêvî ne ku di demê pêş de li her sê parçeyên dîtir jî konferansekî vî rengî, kongirekî vî rengî werê lidarxistin û Kurd bi hevdû re alîkar bin. Ta ku bigihê asta ku kongirekî netewî Kurdistanî giştî berfireh werê avakirin ku di Rojhilata Navîn de miletê me bibê. Hêzeka herî xurt û herî herî wata. Belê, gelekî baş e mamoste Kovan îcarê jî em bên piçekî li ser navxweya Sûriyê rawestin. Te dît ji xwe beriya niha jî gelek aliyên cuda cuda behsa wê yekê dikirin ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê dixwazin xwe ji Sûriyê cuda bikin. Lê belê wek lê belê we jî weke siyaseta demokratîk we her dem piştrast kiriye ku hûn jî beşekî girîng û beşekî sereke ne ji serweriya axa Sûriyê. Ev konferansa îro ku li Qamişlo hate sazkirin ji bo parastina serweriya axa Sûriyê dikare bibe em bibêjin rêxweşkereke çawa û dê sûdeke çawa bide temamê Sûrî û aliyên wê? Bi rastî êma em weke Kurd em dixwazin di milê niştîmanî Sûrî de em weke tibê rola hevbeşbûnê, şeraketê, şereketa niştîmanî ser esasê edalet û wekhevî û weke tibê demokrasî û mafê jinê, azadiya jinê ser wî esasî yanî weke tibê ev weke miswedekê, weke wesîqekê, belgekê Hate amadekirin, ême em li Sûrî dimeyzêne, em dixwazin ku Sûriya me Sûriyeke weke dibê pir reng bê, pir netew bê, pir ol bê, pir çand bê, di berketî. Yanî em dixwazin mafê hemî mileta Kurd, Ereb, Siryan, Aşûr, Her kesekî ku li ser vê xaka henêkês li welatê Sûrî ku jiyan dike em dixwazin em hemî bi hevdu re bi biratî di mafê me timama di destûrê de were û ev mafê me jî kê li gora weke dibê pîvanê navdewletî ê mafê mirova em dixwazin di destûra Sûrî de bi cih bibe em dixwazin ku ez Sûriya me bibe Sûriyek Berlemanî, em dixwazin Sûriya me bibe Sûriyek nenavendî yanî belavkirineke wekhevî di desthilatdariyê de, di jêhata de, di di weke tu bê navenda de, di hemî ciha de, di hemî saziya de em karibin ku em û miletê Sûrî em bi hevdû re jiyan bikin. Ta weke tu bê dewleta Sûrî ji kê ala wê sirûda wê ya niştîmanî bidê xuyakirin in û rengê rengê hemî mileta hemî çanda ê civaka Sûrî gotê de hebê. Ê vêca em dixwazin rastî jî yanî wek hevî di navbera weke tu bê jin û mêr di destûra Sûrî de hebê. Em dixwazin mafê zaroka Em dixwazin yanî em mafê zarokan li gora netewê yekbûyî li gora rêxistinê weke navdewletî yanî werine parastin. Belê. Belê, gelekî spas bû birêz Kovan Keno, sekreterê Partiya Roja Demokrat a Kurd li Sûriyê, hûn li gel me bûn, zor spas bo vê derfetê, her serkeftî bin.